Û çilkên min jî berm dirandin, bedelî bi xwe. Êvariya roja Pêncşembî duy Adara ev sala li Duhokê fermandekê serbazî digel 15 pasewanên xwe hêrişê dikene ser cihekê bazirganî û dest bi ser pare û sê mobayl û hardêskê kamîra da digirin û helwêrê li nojdarekî den û cilêt wî dirînin û wêne dikin. Bedelî bi xwe cilkên min dirandin, got kar lîskin û vîdeo kin. Di demekî de ku nojdarî di vîya li bingehê polîsan skalayê tomar ket, asayîşê hewla desteserkirina wî da. Ew jî ji neçarî bo cihekê nediyar direvît. Mihasibê me telefon telefonî min kir, gotî wela asayîşê pirsyar kir ka te dixtor li çend derê ye. Ew ka te min zanî yanî ew dê min hebs kin da min neaxivim, da min bêdeng bim. Min gote asayîş em çoy me min gotî pey bilê çûme Zaxo bes em hatime Hewlêr. Tu temaşa bike tirsî heye an nîne. Min behsî fermandey ewî dikirî xwe neçemîne û mîdalî. Yekî dî axa ye. Yekî dî parastin e. Yanî meqûl e ewî dî ser min nemaye. Ma îhtîmal e min êste nekujin. Bes îhtîmal e duayî mangek tiştek li min bikin. Helekê bibe. Nageyne te. Xwedê dil te veşêrin. Nûjdar Newzad Salih bi çavên girî ve dixwazît yasa rolê xwe bibînît û ev kêşeye çareser bibît. Ew dibêjît min bawerî bi dezgehên hikûmî yên Duhokê nîne. Ji ber ku ewan dest di nav gelek babetan de heye û rê naden rastî aşkera bibin. Azadî gote min Newzad ez maçî dikirim. Gotî min tu weritandî. Gotî tu zanî ber çi min tu weritandî. Gotî êste hikûmet serok zanitin. Şêtin bedel bigiritin. Got baş heke bedel girt. Bedel muşterik e meselen gel mudîrê asayîşê, gel mudîrê parastinê, gel meselen îhtîmala gel mudîrê şurtê, îhtîmala gel parêzgehê. Got heke hikûmet kite dilê xwe serokê hikûmetê vana bigiritin dê dihok saqit bit. Gotî dihokê saqit nakit sera me. Dê me bin ax kin û dê wana hêlin. Parêzgarê Duhokê jî danpêdanê diket ku ew nojdare hatiye êşandin û di heman dem jî de dezgehên ragihandinê tometbar diket û ji berî ku bersiva hemû rojnamevanan bide di kongreyê bi cih dihêlît. Wextê kesek tête êşandin dê pitir kete qerebalix, mumkin e pitir dê hewara hêlît, pitir dê qîj qîjê ket bi hûn dê dengê wî bigehîte cihê peywendîdar. Daxwazê li hawilatiya dikin ku pêşdestiyê nekin, lezê nekin, wekî kurdiya me dibêjin gula bi tariyê wernekin. Daxwazê li ragihandina jî dikin pitir avê şêlî nekin. Tabî ez hes nakim kelîma doktor yan pêşmerge yan nizam çi bi kar bînin. Du hawilatî ne. Sera muwelîda û gazoîlê ye. Çi peywendiya wê bi pizişkiyê ve, çi peywendiya wê bi pêşmergatiyê ve nîne. Li Duhokê fermandekê serbazî hêrişî ser nojdarekî diket. Lê li şîna ku ew fermande bihête desteserkirin, hewla desteserkirina nojdarî tête dan. Lê di heman dem de parêzgarê Duhokê dibêjît yasa serwer e. Duhok fewda ye fewda. Amed Birîfkanî, Kenalê Asmanî yê Peyam, Duhok.